Ji Rojavayê Kurdistanê dema we xweş bê temaşevanên me. Careke din bi xelekeke nû ji bernameya Hêvîm mêvanê mala we ne. Temaşevanê me îro me serdana gundê Beyandûr kiriyê. Gundê Beyandûr jî girêdayî bajarê Tirbespî yê. Em bi hev re derbas bin nava gund, em bibînin çawa dayikê vî gundî jiyana xwe derbas dikin. Em hêvîdar in hûn demeke xweş bi me re derbas bikin, li gel me bin. Merheba. Ehla û sehla, ser çava. Çawa yî tu baş î yadê? Baş im elhemdullah, Xwedê birayê te û zarokê te bihêle. Ê de baş î yadê, siheta te çilo yî? Baş e, baş e. Navê te bi xêr? Rabîa. Rabîa, ser çava Rabîa. Xwedê birayê te bihêle, zarokê te. Yadê Rabîa tu ji berê dil vî gundî yî? Wela hema bêje berê de, ne ji ewil de lê têra xwe. Ji wexta tu li vir zewicî yî yanî? A a. Tu berê ji kîja gundî bû? Em li Cîlika bû. Cîlika. Cîleka yanî. Cîlika. Cîlika. Ew li ku yê? Ew ha li. Aliyê aliya? A. Û tu li vir A a. tu zewicî. A. Te çilo zilamê xwe nas kir? Rizq bû. Xuyayê qisetik xweş heye. Rizqe heta rizqê me hate vir. Xêr inşallah ya. Dê çend zarokê te ne? Sê keçik in û çar kurik in. Xwedê waş te bihêle Rebî. Ya dê tu ji berê dil gundê va tu dibê 50 salê me li vêrê me zewicî me. Erê wala. Jiyana xwe hûn çilo tim hûn derbas dikin kar û xebatê gunda te çi dikir te çi nedikir. Wala me pûş danî me kat çê dikir me paleyî dikir. Ev bû tiştê halo. Te jî bi zilamê xwe re te kar dikir. A a erê welleh nîsk. Karê ji derve ê hundir zarokê xwe. Nîsk û ew digirtin em bi wan re çûn heta me xilas. Tu pêr diçû paleyê. A a erê me sê çar mala wilo em tev de diçûn. Yanî ne wî tenê kar dikir te jî pêr kar dikir. A a me tev de wa me melû dihilandin wa paleyî dikir me çûk dikir. Bi hev re destê te destê wî. Erê welleh. We kelpîç birîn. Erê welleh me kerpîç birîn wela pûş bû ev tiştê berê bû. Ê berê wa bi destê xwe meselen ava ne wek ana diçûn blok dikirîn û. Na na kerpîç bûn û çûk bûn. Erê welleh. Ê we çilo kir ka we çilo xanî ava kir we çilo mala xwe mezin kir we çilo. Ê ava Xwedê çêkir. Welleh wilo Me xanî lê kir û me sayandin û em ketinê ev me ne wilo. Erê erê. Û çû karê ji derve jî dikir te yê hundir jî dikir. Erê welleh me dikir. Heywanê te jî hebû. Erê bi Xwedê çêlek bû, pez bû. Xirnûf bû, darik bûn, tiştê wilo. We pê tenûr da dida, me pê tenûr dara, me pê bacan ba çi bana wilo. We karê xwe we soba ardû jî dane tanî berê? No, me li vir soba ardû nedanî. Wa ê berê sobê ardû tim da tanî, çi ecêb a te tune. Erê wela berê ardû hebû lê niha na me li vir sobê mazotê bû. Ji ewil de? A a. Siheta te xweş. Ya te xweştir zilamê min têşê Xwedê birayê. Çima dê ji selametî inşallah. Xwedê birayê te bêle welleh têşê îrada Xwedê. Xwedê wî şefa bike Rebbî. Xwedê birakê te bihêlê rehmet bê bavê wa. Ê de baş ya dê rab. Qayt xatirê wa. Ser çavê me de rab bi zilamê xwe be. Xwedê wî şefa bike Rebbî. Destê te sax be. Merheba. Ehla û sehla. Çawa yî tu baş î? Oy sax bî Rabbî Xwedê ji te razî. Heta te çilo yî? Elhemdulillah tu sax bî. Elhemdulillah inşallah tu tim baş bî. Xwedê ji te razî bî. Yadê tu zû dil vî gundî yî. Erê bi Xwedê bi 47 sal çêbûne. 47 sal wexta tu hat li vir zewicî. Ah. Tu berê li ku bû? Xirbedî bû. Xirbedî. Yadê tu ji berê dil gund. Karê gund, te gelek te'b diyê ekîd. Ekîd me dîtiye herî mana Te çi dikir, sibehê tu radibû te çi kar dikir? Xwedê sibehê ez rabûm, ema şoxlê xwe dikir, heta sewal bû, bavê wa çû rehmetê, rehma Xwedê lê bê. Piştî me çêlek xwedî kir, me mast dibê, me şîr dibê, zarokê hûr bûn. Te mast û şîr dibir ku? Me dibirê Qamişlo bi Xwedê. Te li mal çêdikir û te te dibir difirot? A me dibirê dikana, erê bi Xwedê. Û karê malê bû, zarokê hûr bû, ez tenê ez wehîd bûm, wana wa zarok hemû zanin. Çend zarokê te bûn Sê kurk û keçikek bû. Xwedê wa ji te re Xwedê ji te razî bê. Mana tu te te'b gelek dî, te gelek kar û şixul kiriye. Teh dibê bes. Mana va gund sihê zanin. Û hemû laşê min ve derketibû nexweşî û bi êşa dil û ez te'ban û heta roja îro. Te çi kar dikir yarî? Kar, şixul, te ji derve dikir, te zarok xwedî dikirin? Ez çûme bêjinga xelkê, min tovê xelkê çêdikir. Me ne bazar hemû nas dikin. Xwedê çûme paleya xelkê, ême erdê me nebû. Çûne pûş, me ka çêdikir, me ka difirot, me zarokê xwe xwedî dikirin. Te pûş dida hev, te dikir ka? Û bi Xwedê me difirot heta min meşê zarokê xwe pê diktanî. Û rehma xelkê camêra hebû, rehm li me dikir, axir Xwedê derbas kir. Erê bi Xwedê. Te çû paleya nîska, nîsk jî hebûn? Nîskê bi roja bû, me ême nem çû bi roja bi xelkê dişixulîn. Qubale te digirt? No no, bi roja bû, qubale bû erê bi Xwedê. Em çûn paleyê, em çûn aşêfê, bi xelkê re em diçûn. Ji xwe re dişixulî. Erê. Dûra zarokê te jî alî te dikirin, Zarokê min vê te a a baş bûn, heta medrese bûn, çûne eskeriya û bûne ev her keskî ji xwe re çêbû. Erê ew Ana te got min çû mast, penêr. Çêlek hebûn. Çi ecêb ê vê de giş dibê çêlek, çima pez we xwedî nedikir? Xwediyê pez nebû. Zilamê min li ber pez bû. Ê. Aha ez hatim şeş salî çê nebûn, şewb hat bi şewbê ket bi emrê xwediyê. Kesî nema sewa, kes neçû ber pez. Yani şeş sala tenê zewcî zilamê te wefat bû. Niha kurkê min Siûd ê biçûk sî ew heyva niha çêbû kurkê min û heyva dozeha bavî emrê xwe di ji xafil de. Rehma Xwedê lê Û bi Xwedê heta ku niha kur emrê kurk bû 37 sal. Ya di vî ezabî me heta îro. Heta ana tu ji war kar şixul dikarî bikî? Na bi Xwedê çend sal ez nema karim. Çavê min waye vê ca. Erê. Û feqîr ha keskî cid wabûn ê cemijikê 21 salî eskerî xilas kir Xwedê qestera pêr çêbû. Xwedê qeweta wî lê Çar keç û kurikekî wî û ez jî em heşt nas kurayî de ne. Erê wele. Xwedê wî şefa bike. Xwedê ji te re bike wez Xwedê bekeloriya jî pê re ya. Xwedê qeweta wî Ew ya hevatê nav hevala de ye ew jî. Erê bi Xwedê. Û dîsa elhemdulillah hema xwe sihet û afiyet cem Xwedê bî. Xwedê me tev de bistirê emrê Xwedê elhemdulillah. Erê wele. İmam Hurî çik. Te çî dikir? Çi ev e şixulê malê bû, ê gunda bû. Heywan bû, me qaz xwedî dikir, me çêlek mirîşk xwedî dikir, me qaz difirotin. Te qaz jî xwedî dikirin? Erê bavo, wela me qaz xwedî dikir. Ê te heywan hemû xwedî dikirin. Me xwedî dikir. Mala me pêşiya gund e. Em cim mala me rîn hewl cehde cem pêşiya cemê hedîqê ne. Em hedîqa cîranek bûn. Erê erê. Gund xweş bûn hiqa te şixul te'b te dikir ana tu dibê çi? Piştî tu nema karî jî gund ana xweş in berê. Xweş bû na na Xwedê xweş bû. Niha tu ji efkara narazî. Tu fikrê te meşxûl e ser feqîriyê, ser zaroka te. Berê em zaro çûne medresa, çûne şixula, ez çûme şixula em mexrebê dirazihan. Kî em diketin heta sibî me nedirabûne ser xwe. Niha ji kara pê ve nîne. Berê hûn teebîn hûn nedifikirîn. Ana kî fikirî? Em zor xewa xwe bilez diketin. Erê. Erê bi Xwedê. Hûn sibê heta êvarî hûn Xwedê me da nîro kuwa, me da bi esir kuwa. Hûn nîro ma hûn nedihatin rûnediştin. Wellahî em di dewa ma çûne şixul. Newro Cemîle, Xwedê em î sibeha çûn heta saet 12 em dihatine mayê du saeta em diman, yekê em çûn heta mexrebe. Ji esirî ca heta mexrebe. Erê kacê di dewa em bûn. Lê ew bi du wereqe û nîva bû hingî. Erê. Roja emrê qem sê wereqa bû. Ê û te ji heywanê xwe re jî te pûş dida hev, te ka çê dikir. Erê bavo, me gaya tanî, me pûş çê, me zêdê xwe me difirot. Erê wala. Ka te zêde jî ji bo tu biharî bifiroşî ne? Hemû me bi serê xwe tanî. Biharî te difirot berî Na na me di bên der difirot. Wala me di bên der difirot. Erê wala. Cihê me nebû. Erê. Xwedê me di bên der de difirot. Erê wala İmam çilok qurbana Xwedê me. Ê de baş de baş ya. Ev em safa deqay şevî dey deka hî. Ê deka. Em reş bûn. Ê. Em vê em diketine xanî me xweliya tifikê tanî me piçik tiftê da. Hava li vir in, hava li vê divê de hingî disêm gewrê lê tên me lan bê. Ê berê destê te gewr bûn ji kar û şixulê te kiriyê. Tu ku here lê wela ber rokê na na tu nereş me ne wan sor. Tu li ber rokê tu şewitî hingî tu teebî te şixul dî. Na na wela min ha çiqa kêfa min tên wela ez reş bûm. Ê bes ev deq xweşik e wilo yek li vir ev çi mana wê ye? Yek vir yek vir xetik û yek vir yek vir Wala ev dê niza çi? çi manzar bûn da va me li wê dê kiriya. Ê û eva serê bêvlê ji bo Ya çi? serê bêvlê Ev ji bo bêhê. çi bû? Ka çi kir ji bo sewta em çê bê. Ê. Serê bêvlê bavê min çar jin anî. Ê. Ha ha berazî agirê Xwedê bû. Berazî ne. Arê çar jin anî. Ê. Birakîm çê min Evdoyê bira me hejî keça me. Birakîm çê bû goleyeke ereb gotiye me telismê li xwe kir ji bo zarokî bimênin. Ha ji bo lawik bimînin. Zarok keçik û Îca te nîşan kirin. Min çima ya pêşî nîşan kir me hemû ka da. Heylo ma bere a pêşî tenê ma tu çima serê bêvla te wilo nîşan kirin. Bêvla min bêvla min nedijê bavû henkê xwe min neke. Na na xweşik e. Ji xwe wêna te xweşik kiriye ha wele. Û ev a vir? Ev jî eva piçik e kuçê bi xwedê min li hemû ka kiriye. Bes ev nake ke ereb lê kiribû. Ê vê bikemilî îca wilo yeqîn dikirin ca te û bavê te. Ê ma ne di mîadê min de bû heyra ez çûçik bûn li me dikirin wextê çê dibûn. Wexta lawik çê dibû îca. Wextê zarok çê dibûn hema wa ereba min dane ber bêvil deqê xwîn jê nedat nizanim. Ma çilo xwîn jê nedat. Ez ku zanim. Bes ev Yanî wexta hûn nih çê dibûn serê vê bila we deqandin. Hûn nîşan dikirin. Lê bi xwedê ev min ku zarokan diketine xanîka de ma ev çê dikir derzîdan kir. We çê dikir ma nedêşiye. Küçükî bêje me xwe xweşik dikir bê me nedêje. Heylo ev xweşik bûna we bû berê. Erê wa werî hemra bodra nebû gulî axa bû ev bo zelîn. We wenzelîn dixwe dida. Erê. Ê ji loma dişewitî. Ne. Ma ne ma ne wenzelîn mero reş dikir li ber rokê ma. Ez bê. Ma ne xwe dibêj me we çi heyra. Erê küçük xwedî ma wî bê çi. Ê de baş Carê me digo ya dê guhê me qul kir guhar hanî guhar be pênc wereqa bi dora qew nîva ê zêr. Wereqakê Guha me xwedî hûn bim neçêkire hêdîka min bi derzakê me guhê xwe qul kir. Te qul kir. Bi derzîdan kir. Xwedê tu jê hatî. Keçê em gelek keçik bûn xwe da hevdû tara me hemû keçik bûn. Ê we çi dikir we keçika berê. Me çi dikir me deq xwe dikirî me guhê xwe qul dikir hineka bêhvil xwe qul dikir bêaqilî bû. Bêhvil çima qul dikir xwedê. Ew xizêm kir çi dikir newada. Rên jî heva ê te vir. Na ya dê em ne bi lam dirêj bûn ne ev de çê nedikir. Wa. Na na. Bes guh bûn. Xizêm û erê. Na dê wala tişê roc ev xerbî û dikir yê me cem sinceq ya nebû. Eywa. Erê. Tu sinceqê yî ma. Erê. Kîja sinceq? Kuçê xirbedî sinceqê şîtî alaw. Ha erê. Erê tu behsa sinceqa xerbiya dikir. Erê. Bûk ne ver wir hana. Erê. Te sinceqa xelefa axa sinceqa. Se'dûn. Se'dûn. Erê. Xukê. Yek ehleke me hebû sinceqa Se'dûn digotê nifûsa Evdo. Ha ha em em mervê me ne. Ehla û sehla. Erê sax bî erê. Em wa jî nas dikin. Em wa jî nas. Erê. Ê de baş ya bê. Em gelekî kêf xweş bûn. Sax bê Rabbî Xwedê ji we razî bê. Saeta te xweş. Qisûra me efû Xwedê te şefa bike. Sax bê Rabbî. Na na bê pîrê zû bimirê. Na na çima wela pîrê wek te berketa maliyan e. Na na bi Xwedê min bela ne. Ê de baş ya dê saeta te xweş. Ehla û sehla ya we jî xweş. Xwedê emrê we dirêj kê. Xwedê ji we razî bê. Merheba. Ehla sehla ser çava ser çavê me hatî. Sax bî yadê ser û çav neyêşin. Yadê navê te bi xêr? Cemîla. Cemîla, ehla û sehlen yadê Cemîla. Yadê Cemîla tu ji berê dil vî gundî? Erê bi xwedê zû ve li vir bûka gund im te dî ne li vir çî me lê bûka gund. Tu li ku çê bû? Li xê Dêrna Axê. Dêrna Axê. Tu li vir zewicî? A a. Erê wala. Ev fetrak baş tu li vir î. Erê wala zû ve li vir im. Ez zû ve li vir im. Erê wala. Te hat te hat wexta ewila te hat tu zewicî tu tevlî malê bû? A tevlî malê bû. Te bi war kar dikir heta. Erê wala min bi wara kar dikir û di nav wa de bûm. Fetraka belkî sê çar sal ez mabim nav wa de. Erê wala. Dûra îca hûn cihê bûn li gund hûn man? A min gund cihê bûn. Mala xwe min nîvê gund bû me xanî li vir çêkir. Em hatina nîvê Îtalya gundî de. Erê. Îca li gund yadê kar qala karê xwe gund bi te sibehê di radibû we heywan xwedî dikirin berê hûn karê çolê jî we dikir. Xwedê berê em dirabûn çêlek bûn zarok bû mal bû me karê xwe yê mal dikir me çêleka xwe dilanî û didanî me zarokê xwe dilanî û didanî. Karê xwe yê malê dikir. Erê malê bû. Sibehê te radibû te ê heywana jî dikir û te zarokê xwe jî û te. Siba dirabû me karê mal jî dikir û zarokê xwe jî me dilanî didanî me heywanê xwe jî dilanî û didanîn. Heta em li vê mane vir de çûn bû nîro. Bû karê nîro. Nîro jî firavîna wan me çêdikir heta dan û hevdû dibû êvar. Berê we çi firavîn çêdikir wexta hûn li teebên hûn dihatin? Ê bi xwe tê çi be bê mane çê tu dizanî. Savar bûn, carna gotî tirşik bûn. Dibê çiqa dihaba ew me çêdikir. Ka wilo wexta we firavîn meselen çêdikir ê havînê wilo tim xwarinin havînê heyî wilo sehl mero çêdikir. Ê belê xwarina havînê tu bikê nekê ya xwarina hînkayî min ho çêdikir ya hînik ba me çêdikirin. Meyîrek bû meyîr bû carna gotî carna savarek bû birincek bû ji xwe ku tirko şamerek çî wilo havînê akî nikarî biçêkê ev xwanî dê sivik bû nekê çêdikir. We çile evê di çêdikir. A çila vê dî çêdikir. Çend zarokê te miyan? Xwedê çar lawik in û çar qîzik in. A. Tev xart. A. Çar keçik û çar kur. Xalid şehîd. Erê wala şehîda yê min yê mezin bû. Şehîd na. Sax bê qurban. Serê we sax. Te saxtir bê qurban. Tişta razî bê. Û bûk jî her kes kir malê xwe nişe dewamê xwe şuxlê kaskar bin dikim yê nikar bin dimênê heta tê. Hîn jî heywanê te hene? Na wala heywanê min nîn la. Ebeden ka çêlek hate? Xwedî çêlek firot. Heywan nemane. Du mîşkê min her du jî min wana bînin. Wa çolan. Al wa dan. Erê. Çi ecêb elok. Xwedî min eloka ji ewr de ne elok û qaz ew ne tişîrim xwedîyan. Mirîşk bûn min êş hat mirîşk hemû mirin doman û mane her du. Erê çiqa dimirin jî bes ehlê gunda dîs le digerin wa xwedî dikin. Me neva me neva ka me kurkek danî jî çike hemû mirin me dev jê berda. Me neva danî. Erê wala. Ya bes sebra te nayê tu her tijî kar dikî. Erê wala ez dibêjim te sebra min nayê dibêjim bê hedana te nê hedet neşuxilî. Xwedî heta ji dewamê tê ez nasekinim. Ez ê vir kevim ez ê vir kevim. Tu bikî nekî zarokê wan ê xwe li dine hevdû ez raj me vêne ez raj me yê dî. Awa tenha dîtiye û çûbû qamiş û heta dî qey her du zarokê cem bûn heta vegere. Awan pêşiya wê hatin. Cemê te xweş te sax bê qurbanê. Wekî di karê gund me gelek karê gund hene wextê mûnet wextê birxwêl ma ev kar jî nedikir ma karê gunda pir in ma. Xwe me dikeland û me dibir hêrt û me jev digirt û me dihilanî û didanî tu bikê nekê kar in. Me nîsk dihêrtin me savar dihêrt me gotiye Jev digirt û me dihiranî û danî ev hemû ew jî kar mane kar. Xwedî heta a na heta îsan çênek heta pajî misavar kelandî da. We nîskê xwe çilo dihêran? Nîskê xwe ji me laşik dikirin me dihêrtin me didêran me moxil dikirin me dihiranî û danî. Ê berê nîsk bêhtir destar li malê. Ê xwedî min negihane destara. Te ser destar çênekir? Na. Na ser dest na wala min çênekiriye. Em negihane wî xwedî. Destara ew na me nehêrtiye na. Na wala ne destar ne paleyî ev tiştê wilo me nekirin. Te tiştê gelek ê çolê ê te te nekir yani. Na wele çolê gelek ne hinek te dîş elem çûne xwe biwa çûne nîska çûne melûd hilanî ew tişt me nekirine. Ê ev ehlê gund ev kar dikirin meselen berê mixtî datanîn. A mixtî danîn diçûne ser pembûa heta pembû xilas kirin nûka dihatine malê xwe. Xwedê me mirabe hemû me çêdikiya hemûka me. Ya tirî bû ya hejîra me çêdikir. Ya tirî bû ya hejîra bû ya kundira bû me hemû çêdikir. Ev tirî me di esra me dob çêdikir. Doba Erê Xwedê me demolî wilo mezin me çêdikir. Te xuşîl jî dikir na? Erê wala xuşîl jî me dikir na. Te henekê xwe bi zaroka dikir te digot hingiv e. Erê hingiv e. Me çorê tarî me digot me hingiv jê tê. Rast. Erê wala. De baş yadê. Saxbî qurbanê saet xweş hele sana û ser çavê me hatin. Saxbî qurbana te ser çavê me hele sana ser çavê me hatî. Merheba. Ehlen sehlen ser çava çawayî tu rehetî. Walla elhemdulillah. Tu çawayî siheta te çilo ye? Başin yadê Xwedê birayê te bêlî. Hem em rehet bin em rehet bin. Walla elhemdulillah. Esl hûn in. Hûn hemî xêr û berken in. Elhemdulillah elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Navê te bi xêr yadê? Navê min Kamla. Yadê Kamla. Yadê Kamla tu ji berê dil gund. Erê Xwedê lawo ez ne li vir çêbûma lê ez li vir keçik bûma li vir bimêrim heta niha. Eywa. Ez ji vir derneketim. Ey de baş tu ji berê dil gund di qala kar û xebatê xwe Ê berê. Xwedê kar û xebatê me çi bûn? Ana gund xweş in. Qala gund bik. Em cîranê hev bûn, em cem hev dirûniştîn, me me xwe nanê xenûrê çêdikir, em çûne pûş, em çûne me xernûf tanî, me tirşok tanî, me erzêl çêdikirin, me serê bana dirazan. We xernûb tanî ji bo hûn pê erzêlê Me dikirine erzê serê bana. Hûn ser radizan. Erê walla me ev tirşok tanî me danî ser bo bê mana ez tirî me lajê me re nebin. He tirşok we ji devê çem tanî. Ber devê çema ber çema. Ê me ne tirşok mero dixwe jî. Erê me çû çinî wextê bizir neda me daska çinî me dikir pişî me tanî ser erzêlê xwe dikir. Ser erzêlê dikir. A û vê talê zarokê me çêbûn zarokê me hûr bûn zilamê me çûne şixwêl em li malê bûn em çûne bexça em çûne pembûa em çûne aşêfê me hemû şixwil dikir. Me çêlek xwedî kirine, me pes xwedî kiriye, me zarok elhemdulillah me pênc çar pênc keçik anîn, me şeş heft kurik anîn. Me hemû bi dest cilkê wa me bi dest hat şiştin û me di şixulê mala xwe dikir û Berê kehrebe tune bû. Kehrebe nebû. Xwedê fanûs bûn, lampa bûn. Vê taliyê bûne luksa. Me luksa kirîn, xwedê luksê me hêl malê. Hîn jî hene. A hêl malê ne me hilandina. Luk fanûsê me li mal, luksê me li mal in, me nefirotna. Bafûr me firotin ev mal. Û gaz zehf bû, baviya gaz digerand. Me êvara cil şiştin, me ser baporê me xwarina xwe çêdikir, me hemû tiştê xwe çêdikir. Ser paporê bû. Û cilê desta bûn. Xesale nebûn keça min, heta qey niha xesale derket. Ev qecilê vî kufretî me bi desta şişt. Baran dihat me li ber tifka cil şişt. Ê me mî çikine mecbûr bû. Ji derve li hewşê. Wallah me li derve li hewşê şişt. Me hewşê me ax bûn, me ava xwe dire cilê xwe şiştin, me ava xwe li hewşê xwe direşa me digot hînik bin. Erê erê. Ê me mî çikine bîr bûn, vê taliyê bûne çirik. Dewlik bûn, me bi dewlika xwe dikir rûn me dikine dewlik me dikişand. Vê taliyê bûne çirik. Çirik. Cira çirkê xweştir bû. A me bîrê xwe bi desta kolan. Xwedê min sê bîr kolan. Yek xaniya û yek li vê dî. Te dikola. Di do li vê dî min û baviya. Erê erê. Zarokê me hûrik bûn. Me dikola vê bîrê hingî ne kûr bûn. 10 mitir bûn, 15 mitir bûn. A. Ca tu ket bîrê te te jî dikola a Na walla wî dikola feqîro min ax dikişand. Te ax dikişand. Erê. Xwedê yek di rojê de. Te jî bikola hundirê wê xweş bû hênik bû ma çima tu ber rokê bû ma. Ê wî şixulê wî sehl bû ê te te'b bû. Erê cana kevir derdiketin a. Xwedê me îşê me aniye me pûşt anî me xernûft anî me nevê çelê me ka dihêrt me ka dikişand. We ka bi derasa dihêra û cencera. Xwedê cencerê em gihanî lê bes ya me bi cencerê me çê nanî. Ca te û bavê te. Me pûşt anî bi serê xwe û me bênderê xwe çê dikir û me dihêrt û me dikişand. Serê xwe dikişand. Ya hat vir de çê dibû. Ne xet çê dibû ji werîs. Îmam çilo çêkin wilo bû. Dinya wilo bû berê wilo bû keça. Niha dema va wilo ya. Xesalê tometî kin ne razî ne henefî ne razî ne xertûm ne razî ne heta nîro razin ne razî ne. Ma weke me ne. Berê ne xweştir bû ma. Berê xweştir bû. Ma ne xweştir bû sibê heta êvarê çola çol xweş bû. Deh rojê halo. Ne. Qehr nebû. Zarokê me wirik bûn dora me bûn. Me şixulkê xwe dikir û em êvara dirazam siba fecê dirabûn me nimêjka xwe dikir me şixulê xwe dikir. Xwedê melayê sibî bang da me maz bire Qamişlo. Me zarokê xwe dergûşê me ro dihilat em dihatin me zarokê xwe nû me şîr didan. Me nû zarokê xwe şiyane medresê. Me nû çêlek didotin me nû pezê xwe diberda me nû bexkê xwe êm. Piştî we we mas dibir Piştî me mas dihatin erî wallah. Hûn bi çi diçûn Qamişlê? Paya? Basa çûn. Bas hebûn. Ev basê berî. We hirî we pas diqusand ca we hirî dişûşt. Me hiriya xwe diqusand xwedê me piço piço li berê çirikê me dişiştin. Ma çem tune bû ma tu çima nedibir ser çem? Ê zarokê me hûr bûn me cana me çû çem cana me malê hewşa xwe dişişt. Ê zarokê me hûr bûn me heta dergûşa xwe şîr da zaroka me dergûşek de digirî me nikarî. Te li hêv girê didan te zanî Xwedê min hêv girê nedane alemê ji min girê da. Doşek min girê didan belge girê dan lê xwedê li hêfa nizanim. Me şima zê derewa Erê. A Xwedê neqşa em nizan. Xelkê tentene çê dikirin, neqiş çê dikirin. Em nizan wa çê kirin. Te ev kar nekir, te ê çolê bêhtir dikir. Na Xwedê me ev nekir. Me ê çolê kir. Xwedê ewelê dibû havîn me herî çê dikirin, me hêt seyandin, me kelpîj dibirîn heta dibû çile. Ê ma wê çaxê ne wexta herî ewilê havînî payîzî me ro seyandinê dikir. Ê erê piştî havî çaxî çaxê pûş waya. Meha niha e ana pûş xelas bû kete heyva heşta niha herî bû. Erê. Heta hêtek xwe hewşê xiraka xanîkî xwe xiraka. Xanîkî xwe biqulbêne, pûşka biseyêne, ê wilo. Berî wê te çi dikir? Te birxul jî dikeland, dûra te xanî diseyand ji bo xera nebe xanî ne? Me savar dikeland, ne me serban nedirext, walla me teyn çê dikirin. Îca we gişa we alî hev dikir me. Me alî hev dikir, çemê me xweş bû, ava me zehf bû. Te karîbû tu herka çemê me de bijmêrî. Kanî bû diherikî. Herikî çem bû çem bû ava çemê me hê sax e. Masî tê hebû. Xelkê karêz berdane ser xelkê gemar kiriye de xelkê vê mirêz kiriye. Wallah me firaqê xwe birine devê çem me bi remlê çiştin. Sîf nebû. Xwedê bi xeliyata nûrê me çiştin. Xeliyata nûrê çilo ma? Xeliyata nûrê me şta nûrê derdixist. Me danî ser paçkakî me beroşê me taniyê ser baporê. Me pê firkan me dikirine qeşa. Paqij dibû wilo. Bûne weke zîf. Me ew remla hûr ya çem. Me di hundirû êwa da. Me dikirine weke berf. Me teşê xwe da girt me dibir devê çem çiş me ser serî xwe dikirin dihat. Em çûne pişta gir. Got bîrka şêx. Em înî wa cilkê xwe bin, em îçin cilê xwe li wir şon, em î ser wa xenûfa raxin, wî zowa bin zarokê me diket navê ji xwe dileyîstin heta em dihatin. Hem zaroka dilîst û we jî karê xwe dikir we ziwa jî dibû hûn dihatin. Me cana av germ dikir, cana ava çem germ bû. Me li wê dê şiştin, me cilkê xwe ser wa xenûfa raxistin, ziwa dibû me tayînê me nû. Wala yadê jiyana we çi xweş bû xweska ana wilo vegere. Xwedê heyat bû. Wek berê wilo em jiyan bikin. Tehm bû lê heyat bû. Wala xweş bû. A tu qal dikî xweş. A carekê êniha kurê te ne cem te, keça te ne cem te. Tu ke cem te nîne. Tu weke sêwiya vî xanî û deyî larîka te hal ku me sê taşê danî heta bû nîro. Yek çû ber pêz, yek çû medresê, yek çû şixul, yek çû cenantiyê, yek çû. Xweş bû wala xweş bû berê xweş bû. Erê feqîrî bû lê xweş bû. Xwedî tasiya me nan û mast bû. Ê ne feqîrî bû ya dê. Nan û mast Nana xweş bû me ne hûn li. Xwedê ne berê hingî berê me ne mast çêd mast hebû ne penîr me çêdikir ne me mekdûş çêdikirin ev tişt nebûn. Nebûn nebûn. Heta Ê me ne heywanê te hebûn te çima penîr çê nedikir? Xelkê çê nedikir. Çi dikirin jê mast? Xelkê mast jî nedifirot belkî xelkê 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 berê mast jî nedifirot. Ê mastê jî te nûtî lalîkê dîtî ji xwe keyênê kê dew. Wî alem ê evî ê beroşka xwe bê evê beroşka xwe bê wê ji xwe kê mehîr. Te rûnê erebî çêdikir ma. Me rûnê erebî çêdikir me dewê xwe dikeyan feqîrê ê ma zivalê ne be dihat beroşka xwe dibir. Xwedê ez giyam ez çûçik bûm giyam ez çûm dewê 4-5 mehne me tanî giyam kire mehîr. Kir mehîr. Kire mehîr wî mehîr yekê kîs sibaha mî re biçin dewê cem diyênê mî lalîka xwe dagirin mî tê ser dewkin lalîk li dimsê xwe xurme dayne ber xwe mî xwe. Te mehîr çilo çêdikir? Mehîr me danî ser me dewê xwe danî ber tavkê. Heta av ser ket. Em ê ava ser jênin. A. Em ê qendanê quşun ke nav devê xwe bidin ser vapora xwe ser tifkê. Em ê kirçê me nav devê xwe dijên em berre dirazan. Em ê halo lev dîn heta ew mehî biker hatmane. Û ji bo neqetî. Eywa. Ev ê ceşîrê çêleka mastê çêleka dew diqeta. Ê pez nediqeta. Ê çima? Diqeta hela bû lorik. Ji wextê te lev de halo lev dikir ê pez nediqeta. Lê ca ew mehîr tu digirt. Tîr dibû, te dibû xwedê ez bixwim. Te dilê me jan danê xwe berşan xwedê de kelîn. Em ê kine legenê sar kin, cemidênin, em ê wê masê xwe çeqil masê xwe çêkin. Erê. Em ê a Ê te çilo cemidand? Keça me berzan. Mene berê kehrebe tune bû. Kehrebe nebûn keça cew hînik bû. Xelkê sibaha dirabû ê dikeyandin wî masê xwe kine legena. Deyne ser bermîla deyne wilo qamik çêdikirin. Masê xwe dike teşa danî ser ew mas bû qeşa. Wtî a ma dewê xwe kê meşka xwe de wtî keyînî. Hincanê axî cîrana me kor bû hafiz bû cîran hincan çê dikirin. Hincan çî? Hincan. Heriya tenûre nîne. Di sira kire hincan. Ev devê we hemil gul dikirîn û lo çembil bû ava çê dikir. Jê wî koziyê darî wî hincana xwe deynê koziyê darî bû hişk bû. Weke tenûrê sincirênê. Sinciran sipî dibû ava xwe dikirinê. Wî vera dagirin ax denê ser bermînê wî ev sifriyê zilikî rehmetiya diyam çê dikirin. Eywa ji pûş çê dikirin. Ji pûş çê dikirin. Diyam zanî bû sirkê halo çê dikirin sifrî çê dikirin. Sifriya xwe dayne ser devê hincana xwe û sibaha tê rabî ew av qeşe. Xelkê ew av. Ava kuna. Me dibire paleyî. Em ê kunê xwe dagirin av em ê kine bin girîşê de. Ma ew av vexwar heta em dihatine malê. Wilo cemidî dima. A cemidî wê qeşûf dikirin zer bû ew av. Kuna çi Kun me eyarê me hebûn. Eyarê miya bû. Eyarê me hebûn ê berê çê dikirin ceft dikirin. Qeşûf dikirin. Wilo stûr dibûn weke meşkê. We av dikirî we bi xwe re dir çolê. Me bi xwe re dire çolê. Avayê xweş bû. Xweş bû. Ma ne hemû derman bûn keça. Ma weke niha. Em niha vê cewê avê re dusê xwe bi klorê şûn. Wê fireqa bi klorê şûn. Hemû nexweşiya. Ê de baş ya dê saeta te xweş. Te te wilo dilê me bijand jiyana berê ge em vegerin gunda em wek berê ew jiyana te dikir em jî bikin. Xwedê ez dibêjim ez bêxwedî berê nebina. Niha ev ev çike kasûliya. Ev tu bê ka deheka bê wî deka heyên betilî. Resîfekê şên bên betilî. Hewşan emanin. Hê de baş ya dê saeta te xweş. Û rehmet dê û bavê wa û Xwedê ew biwefqênê û Xwedê ew ra wehlênê. Sax bi Rebî sax Xwedê emrê te dirêj bike Rebî. Ê we jî dirêj kê. Belê temaşevanê me niha jî em giyan dawiya xeleka xwe, em hêvîdar in we demeke xweş bi me re derbas kir, heta xelekeke nû hûn bimînin di xêr û xweşî dê niha jî bi xatirê we.